Di encama êrîşên bi ser Swêdayê ve gelek sûcên dijmirovî pêk hatin. Lê sûc û kiryarên mezin li dijî jin û jinên ciwan hatin kirin. Rêxistin û çalakvanên mafê mirovan ji bajarê Swêdayê ragihandin ku wan navê nêzî 70 jin û zarokên Swêdayê û gundên Nicran û Elmecdel belge kirine û heta niha jî çarenûsa wan nediyar e. Ji ber şerê di navbera hikûmeta veguhêz a Sûriyeyê û şervanên Durzî de ewlehiya li Siwêdayê têk diçe. Di encamê de gelek sûcên dijmirovî, ravandin û talankirin pêk hatin. Her wekî jin û sivîl bûn qurbaniyên mezin yên êrîşan. Li gorî daxuyanî û bangawaziyên çavkaniyên li Siwêda, hat diyarkirin ku bi dehan jin û jinên ciwan hatine ravandin û winda ne. Çalakvanên mafê mirovan raghandin ku wan heta niha zêdetirî navê 70 jinên hatine ravandin belge kirine. Li gorî çalakvanan navê jinan wiha ne. Rexda Samir Esed, Lonal Barûkî, Tac Mundir, Duha Ilmiddîn, Macid Ehmed Nasir, Menal Esed Nasir. Çalakvanan destnîşan kirin ku wan di nav de 6 zarok navê 48 jinan belge kirine, navê wan jî wiha ne, Meysa Nasir, Nahîda Hamid Nasir, Şeta Delîqan, Roa El Etreş, Ola Şerfedîn, mamosteya bi navê Basîm El Ewan, Semra Dîb, Rîm Birêk, Meysa Quteynî, Rîma Quteynî, Nadiya Seqir, Xalîda Hemed, Diya Cemal Mehmûd El Mulhem, Wefa Derab. Zaroka bi navê Bana Temîm, Xûna Temîm Derab Nesir, Rena El Hebeybî, Dua Xerezildîn, zaroka bi navê Şêrîn El Xetîb, zaroka bi navê Tala El Xetîb, zaroka bi navê Şemis Sahir Selama, Şerîfa El Salih, Hela Salih El Dîn, Rewan Silêman û Sîham Safî Nesir, Rîm Esed bo Şiblî Nasir û zarokê xwe, Heyat bo Şiblî Nesir, Macid Rafîa û zarokên xwe, Macid Nesir, Menal Nesir, Nezîha Hemed, Selwa Etrîşan, Um Nasir Salîha û Ebû Asî û zaroka wan Leyla, Îlham Bû Asî û du bûkên wî, Hedîl Salih Abdullah, Xilûd Hayil El Hesen û şeş zarokên xwe, Nadiya Seqir, Macîde Rîdan û zarokê xwe, Şehed El Xetîb, Sêrîn El Xetîb, Tala El Xetîb, Lîmar El Xetîb, her wiha çalakvanan ragihandin ku windahiyên gundê El Macî de navê wan wiha ye, Rena El Hebîb, Refah Hindî, Îmtîsal El Eqil, Xilûd El Eqil.